Dila kêro li nofê nofê nofa min. Cotiyarê li pala kêro li mal û hal û sekna min. Kitan hebîn. Me kitanê xwe jî dipêça. Ha wisa me çêdike ew hê vê dê me derzî tavê dike kitanî. Ew kitan ho me lexw kirine. Erê xwedê me sava diquta me çîrok bera digotin me em dima heta me savarê malê xilas dike. Her şêv dora malgî. Viya niho savar nemayê mane savarê kirîn ye. Erê xwedê û xwedê me pê pala melî jî dane yê ku di. Û me paleyî jî kiriye. Xwedê me nok çinîne, me bîqiya çinîne, me nîsk çinîne, me qesel çolê dayê yê ku di. Ya dê emrê te çi qasî? Xwedê 60 70 sal. Mazer me eskerî bila 70 sal. Ev dema hemû demên we xweş bin temaşevanên hêja bi xelekekî nû ji bernameya Hilma Axê îro em li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja îro jî me berê xwe da gundê Berroj. Gundê Berroj nêzî 25 kîlometr dûrî Dêrika kantona Cezîrê ye. Di heman demê de weke ku di dîmenan de ji xuya dike gundê Berroj li binarê çiyayê Qereçox dikeve. Îro bi hevdu re em ê derbasî nava vî gundî bibin. Jiyana welatiyan di nava vî gundî de weke gundên din yên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Ka bi çi rengî derbas dibe, ew debara jiyana xwe bi riya çi dikin, rojên wan çawa derbas dibin, îro di bernameya me de em ê nas bikin. Merheba yadê. Ehlên we sehlên ser çava xêr û silamet yadê. Saxbî ser û çavê te nêşin. Tu çawa yî halê te çi ye? Xwedê baş e elhemdullah saxiya we. Kêf kêfa me ye elhemdullah em baş in. Ya dê navê te bi xêr? Navê min Xedîca Hacî Şeref. Temenê te emrê te çi qasî? Emrê min 60 sal e. Tu her hebî û emir dirêj be. Sax be rehme li dê babê we. Di serê vê sibê hê rabûye tu çi dikiye çi karî dikiye? Xwedê karê me em şixulê koçerî ne. Ez vê sibê rayîme me pazê xwe berdayê me berxikê xwe êm kirine. Me mirîşkê xwe berdane me em hewşa xwe tavêjin. Ev şixulê koçerî ne em va şixula dikin. Û ji berê de ev kar dikir û heta niha ji wan dikin. Xwedê ji berê heta nû el mala bûyê xwe û ez hatime mala zilamê xwe jî heta nû ev karê me ev. Em şixulê gundan e, miîşetê me li ser heywanatan e. Di berê de li vî gundî bû yan piştî tu zewicî hatî vir? Nala Xwedê hema ewilê û heta nû el li gundê Beroj im. Him zaroka gundî him jî û tu li vir jî zewicî ye. Ez zaroka gund im jî û el vê dî zewicî me jî. Zaroketiya te çawa bû li vî gundî li gundê Beroj? Xwedê zaroketiya min hingê jî yanî tu medrese û ev tişte tune û dîsa şixulê koçerî û şixulê pazî û şixulê paleyî û yanî qeselî sol me dan ê ku di me ew dikir şixulê me ev. Dibistana me demê li gund tune bû. Hebî keçik rê nedikên medresa. Diya me û bavê me rê em rê nedikên medresa. Me diviya jî em rê nedikên medresa. Hingê alem hemi bi koçeyî va girêdayî, hemi bi şixul va girêdayî. Niho dinya pêş ketiye. Pêşketin çêbiye. No zarokê xwe em rê dikin medresa, em rê dikin ewa. Hingê dayikê me û bavê me em rê nedikin medresa. Hûn dikirin ber kar, didan ber berxikaneyan. Na em nebîne şivan lê em çon çolê, em çon paleyê, em çon qeselê, em çon giya. Me ev şixulê malê dikir. Çend zarokê te hene yadê? Wala elhemdullah min heşt zarok hene. Xwedê ji te re bihêle. Min çar kurik hene û çar keçik. Xwedê ji te re bihêle emrekî dirêj bide wan. Saxiya te, Xwedê emrê te jî dirêj ke, rehme li dê babê te. Ya dê niha ev gund ji kengî ve hatiye avakirin, kî destpêkê hatiye vir, kê beroj ava kiriye, dîtiye? Beroj ne di bîra min de ye. Hego ez ne şaş be di heştiyê de hatiye avakirin. Ewilê gund û mala paşê hatine. Ewna ji kê derê hatine? Hinek ji bakur hatine û hinek ji başûr hatine. Yê bakur pêşiya yê başûr hatine. Û lib libên dî vê taliyê hatine ew nûga ji gunda hatine tevlî vê gundê bîne û ji berê heta nû em di vê gundê de ne û em ew. Destpêkê dema hatine ev gund ne avakirî bûye xanî mal lê tune bûn. Na berê xanî û tişt tuneyî mala paşê hatine ava kirine û ev kesê dî jî ji bakur hatine xwe li wa girtine û ew bîne ji başûr jî hatine û ji bakur jî hatine ev gunde ava kirine. Ji xwe berê sînor tune bûn ji alî bakur jî dihatin ji alî başûr jî bi awayekî serbest dihatin. Ê berê sînor tune ya dê sînor hemî yek bî. Tev ya tê biçe başûr tev ya tê biçe bakur hemî yek bî em nêv ê ku di digeriyan. Niho hinik yê me mane li başûr hinik mane li bakur hinik mane rojava. Erê her hinek niha li derekê mane. Erê wela hano mirovê me gelek hene li başûr jî û bakur jî. Hûn bi wana re têkiliyên we hene, danûstandin heye? Xwedê mane zû pêvayê sedê salan e. Xwedê pêşiya niho xwezîrê min, babê min ew çûnê va. Ê lê niho elaqetê me waş ê ku de qut bîne. Ji ber ku sal pir demê dirêj derbas bûn. Eyla sal yanî ew ketin tê de, sînor ketin tê de, ew ketin tê de. Êdî çûn û hatinê me serêk de neçû, em ji ê ku de qut bîn. Ya dê niha hûn kesên ku li vê erkê vî gundî jiyan dikin ji kîjan eşîrê ne? Em eşîra mala Şawîş in. Belê mîran e. Û em û xwe eslê me em ermedelan e. Lê mîrî ne. Ev gundê vê dirê hemû jî mîrî ne koçer in. Erê. Û ji çend bavikan pêk tê yek bi vê di vî gundî de? Xwedê şeş heft bavik tê de ne. Tu dikarî bi ji me re bînî ser ziman kî û kî ne? Wellahî we bilê ez navê hina zanim hina nizanim. Yê tu dizanî bibêje. Erê Ermedela hene, Avdela hene, Kiça hene, Batû hene. Navê wê çima Beroj e? Beroj ino Qereçox gundê Berojê wisa çiyayê me berberoj e dibêjin Beroj. Erê. Jixwe gundê we li kêlek çiyayê Qereçox e. Erê gundê me li kêlekê çiyayê Qereçox e. Em dibêjin Beroj. Ewla tav derdikeve de çiya em bêjin gundê Beroj. Ew xwe sê nav hene. Beroj jî heye û û Betra jî heye û Qereçox jî heye. Sê gund in navê wê. Yê navê gundê we sê ne. Sê ne. Yê din têne çi maneyê? Yê dî hikûmetê lê kiye, kiye Betra. Û yê me ber yanî hosa berberoj e em dibêjin gundê beroj. Û wek û dî dibêjin gundê Qereçox. Bi va her sê navan tê naskirin. Her sê nava tê naskirin. Bes herî zêde hûn dibêjin beroj. Em dibêjin beroj. Ya dê te stranan, dengbêjiyê, kilama nizanî? Ez çi bêjim ji te re? Yê no fayê tu nizanibî ji me re bibêjî. Ê de ez ê bêjim. Me tişta ez zane ez ê bêjim. Bê cotiyarê li pala gêralê nofê nofê nofa min Cotiyarê li pala gêralê mal û hal û sekna min Taştîka wî bêralê nofê nofê nofa min Taştîka cotiyarê bêralê mal û hal û sekna min Misasek li me wer kêro lê nofê nofê nofa min Misasek li me wer kêro lê mal û hal û sekna min Xwedê bêhna min çike. Her hebî her dengê te li dinê bê saeta te xweş be. Ya te xweştir rehme li dê bavê we. Hûn ser serê min û ser çavê min hatin û ehlen we sehlen. Tu sax bî hûn her hebin. Tu sax bi rehme li dê bavê te. Sax bî. Serkeftin bijî. Merheba Yadê. Merheba ser serê min, ser çavê min. Tu ser çavê te nêşin û her hebin. Yadê tu çawa yî, halê te çi ye? Baş e elhemdulîlah. Wisa jî baş e. Em bi şehîdê xwe ne pijovan ne baş e. Tu dayika şehîdan î? Belê. Navê te çi ye Yadê? Navê min Xeyîc e. Emrê te, temenê te çi qas e? Emrê min 85 sal. Tu her hebî û emir dirêj be. Wey sax be Rebbî ser çavê min hatin. Sax be. Yadê çend zarokê te hene? Zarokê min yê malê va nî. Yê malê va ez û. Na giştî hûn çend zarok te anî? Giştî ma çi wala nayê bîra min. Ez dibêjim ez dibêjim neh keçik û çar kurik Xwedê da min. Yek jê Riza bî kurik û keçikê min jî yek jê dayika pênc zaroka wî wextê kurê min ji hefsê derkete ha hingê ez teziya wê dayî du roja mam û ew jî Riza bî. Û keçikiya min a dî jî Zea bî. Ma ev herdogê ma di do min dan tirka jî niho li tirkan in. Û ha niho êkê bê hêrê ew jî keça min e. Êk vel Hemze Begê ye jî. Êk wal navê çi ye? Sêgiran e jî. Û ev herdogê mayî malê va. Feqîra Xwedê êkê xwend heta sefa heştê xilas kir keya nehê dîn bî. Hingê. Ket sefa nehan dîn bû. Belê, kurê min hingê zîndanî da wî. Zîndana Tirka. Keça min dîn bî çola ket û ez gelê pê ezibî û pê ketim û eva he jî kiçkayî welê hat. Erê wela her du jî feqîra mieweq in û ya ya diya dîn bî ew ê xwe xwendî. Xwendî kezî wê hindê dirêj jî xudan û keziya wê li male jî. Era ber weke gel wînê bikeve xemê. Hat keziya xwe jê kir got hevalê min çû xana serê dixwend got hevalê min destê xwe tavênê. Rawî keziya xwe jê kir çû wela ket û ez jî gel pê ve ezibî. Min bir malê şêx û mişayê xwe min bir sê caran bir çi mala xizna û min bir ser toxtor min bir Heleb min bir Hesekê. Xwedê ez nêbêjim diya da camê ra nivist qedrê min digirtin. Min keça xwe wisa dibir ser tixtora min bir Şamê. Taliyê ke binê malê va niho binê malê va. Fayde te nedît te çiqas ha gerand. Min feyde nedît. Rojê 20 heb min danî. Ez ço zêndanê min got kurê xwe kurê min xwe te dîn biye û çola ketiye û û ho salî ha got rojê çend heba degê. Mana kurê min jî misteşfa muasata va Şamê de mabî. Ew hevalê Emer, Şehîd Emer. Got here heba nedegî. Min hat heb nedanê piçkê sekincêr çêbî. Vêca elhemdullah şikir ji Xwedê min ne pijovan in. Em ne ji şehîdê xwe pijovan in û ne ji bes xeberê ji yê hosa jî lê hate emrê Xwedê qey Xwedê his kiriye ji me re. Em bêjin. Çavê te çi jî hatiye? Çavê min ez keçikî ez Şeş heft salî heb û sorik û bêje mêqutok û sorik wisa têk de hatin ketin nê mala de gelek jê mirin û ez jê xilas bî ya min maka wa çavê min dihat. Hema çavê min ket du sê heyva diya min ez kirî çincîlê çincîle ne landik çincîl nêva kon de ez hêjandim ez hêjandim cariyê min çavê xwe vekir got wela çavê wê spî bûye çavê min kor bî. Berê tişek pê nehatibû berî tu nexweş bikî. Nexê nexê nexê. Tixtor tu newîn. Tixtor tu newî hingê tabîbî. Tabîbî. Çêlegî ya diya min heye diya min go go yê tabîb go çavê keça min sax ke ez ê vê çêlega he bidim te. Dermanê çi ço ev tirşok ava dertanî Datanî ser çi tu feyde neda. Fayde te nedît. Diya min jî çêlega xwe neda. Belê. Ji ber ku fayde te ser nedît. Belê. Xwedê ma wesa ha wisa lê hat. Ya dê we berê çi kar dikir? Tê bîra te dema hûn di konan de bûn yan jî hûn diçûn koçeriyê? Me çi karê dikir ya dê? Me konê xwe diveda zivistana me germ dikir û me tanî çê dikir me germ dikir. Min li gê malê. Konê we li kê derê bûn? Elî Gamêş nêv xêrika. Li vê dê ewil em li vê dê bî. Ev gundê me ye. Em boyim mala wî nesekinî, boyim çoyê dê bî mala. Boyim çoyê dê bî mala, malayê xêrga 15 16 sala ez keçik nêv wa da hîn jî zarokê min in. Ez ma nêv wa da. Vêca hevalên min dihatin rex min, konê me milik Yê malê wî milê dîtir yê mosxa ji tê de rûnî yê heywanan î. Me rûnişt nêv heywanan me fenera xwe çira digot çira. Me vêdixist û me gorê xwe li ber dikir û me ten tenê xwe jî li ber çêdikirin. Me gorê xwe çêdikir. Du roja sê roja me me cewt gore datanî dera gorê ben. Belê. Ew jî we li ber çirê çê dikirin? Li ber çirê, ber fenerê. Yê yê luksa we hewiya mala axê luks ewî. Belê. Welhasil vê ca em cayê dihatin bihariya jî. Me konê xwe dema dinya germ biya em ê kon ber derdê em bê bihariya kola çêke. Em ê va kola çêke viya em ê meşkê bikeyêne em ê pez bidoşin û em ê meşkê bikeyên û em ê dewê xwe sêbkê va kene siba me ra dewê cemidî me dewê xwe dikeyan me nîvişk ser re digirt. Û me danînê ava cemidî de xwedê me sê dewê xwe sê pê va dikir. Sê dar in me pê va dikir. Were dewê cemidê xweş me kol çê dikirê me mastê xwe datanî ser xwedê toga û qerisî toga stûr. Û yê çi me yê paleyî dikirê yê bes xeberê me em ço paleyê das û qeynaxa. Çûn paleyê jî. Da heviyê min Me qeynax û das, das bi mili da, qeynax di mili da û me paleya xwe dikir. Û me dive hovan da. Eh, hingê êzidî dihatin evê dî paleyî dikir û carna me pê wa liqat dikir û me pê wa melû hiltanî û me xwe jî paleyî kiriye. Taliya wa me paleyî kir. Belê. Ya dî ev xeftanê te xwe kirî jî yê we koçeratan e. Erê Xwedê xeftanê me qedîm zeman e. Wexte ez jî hîn zarokê min e. Wexte ez keçik. Eynteriyê dêmaniya li min î. Û nêv xêriga. Wexte ez hatim nêv bawanê xwe ev hemî mirovê me ne. Hemî mirovê ka ev jin pizmama min e. Û me Ewa dî keça min e. Me vê ca me xeftan çêkir xwe kir. Berê kitan hebîn. Me kitanê xwe jî dipêça ha wisa me çêdikir ew vê dê me derzî tavê dikir kitanê. Ew kitan ho me lexw kirine. Niha tune ne yan çima we lexw kirine? Xwedê tinîn in. Tinîn an û bikire min nizan tiştiya corcêtî. Jê re digot corcêt. Spî wîn gel taze wîn wextê mo xwe girê de mo di êkî dît torasê berê wî belê û xeftan jî xeftanê me ev in û yê yê daweta xeftanê sîm wî. Va ne yê dawetan va yê bermalê bûn. Yê bermalê şona va şona va sîm e xeftanê dawetê belê û şapik wî xwedê şapikê min jî hewî û xeftanê min ê sîm jî hewîn û xeftanê min li male jî êk li male yê taze ço û şapikê min jî xelkê bi xwedê ji xwe re bi stûdya zavoyê min de wî ji xwe re birin jê re digot şapikê hiriye hiriya bizina ya ya kej Keja bizin a. Yê hût, yê hût ew mî me dikir kon û yê dîtir digot keja bizin a. Ew jî bizin û keja wî. Ew dikirin ev tiştê welî. Wel gel xa çê dikirin? Na wela zaxo çê dikirin, ew ê wa hewî, yê çê dikir hewî. Niha niha nînin. Erê, nema kes çê dike. Diya me tev nedikir, me me mî dirist. Û me mî dirist. Ha niho jî berhanga min wa li male ya hemû datîne ser hêre û moz teşî ser dirîs. Eh, me teşî diristin. Ha me gurofa xwe dikir hinde mî û me tanî diya me dikir tayê kon û dikir kon û ber ber konê me û ez zivistana germ dikirim tê dawî. Ya dê niha jî stranekê, kilamekê yan jî helbestekê tu ji me re bibêjî. Stranê? Ay lo qulingo xirabo tu here vezê bêmo Ez nizanim ne tu yê zozanê jorî çiyayê Kurdistanê ne tu yê xwarê dêmo Lê lê wey lal min re benê çeng û perê here kolê min şikestine Ref û rêzê here kolê min ref û rêzê şehîdan re nagêmo. Ref û rêzê heval û hogê xwe re nagêm û Bila bihare bihare bêhna ji gulê tê Wela re benê wezê min got vê sibê min şên dikeve gul û giyê hîrêna ji hespê nêr tê Wele min nizanî ji êvara xwe de pê da tabîta here kolê min wa ber û qubê tê û Ay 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 keze Ay destigî men daj mende Şerbigî ava kanya kanî melkê Ez ê bo serê çiyayê Kurdistanê Li ber germa havînê Ji here kolê xwe re li ber germê êw Hêla rebenî ez ê. Yanî tu ev ser lawê xwe şehîd dibêjî? Ez ser lawê xwe yê şehîd dibêjim. Ez ser şehîda hemiya dibêjim. Ser şehîda hemiya dibêjim. Ji berê de we stran digotin ne wisa ye dê? Xwedê min stran nedigotin. Lawê min şehîd ket. Dilê min kul bî. Min jî hema ji xwe re got. Min jî gotin. Te zanî. Ez qurbana we me. Ser serê min ser çavê min hatîn û qinala xwe têk de û hîn ser serê min hatin. Sabê serê we neşiyê hûn jî her hebin saeta te xweş be. Ya we xweş te. Belê temaşevan hêja gera me di nava gundê Beroja dewam dike. Niha jî em li gel dayikeke din in, dayika bi navê Sînem in. Dayê tu çawa yî, halê te çi ye? Wela ser serê min, ser çavê min ya dê. Sabê hûn her hebin. Emrê te temenê te çi qas e? Xwedê emê min, min nîzîka min nîzîkayî şêstêkî ye. Her hebî û emir dirêj be. Tu sax bi Rebbî. Ya dê çend zarok et hene? Min sê kurik û çar keçik hewîn. Kurikî yê min şehîd ket û di do wê li dewletan e. Serê te sax be û yê mayî jî Xwedê ji te re bihêle emrekî dirêj bide wan. Tu sax bî ya dê. Ya dê hinekî behsa jiyana xwe bike. Jiyana te di nava vî gundî de çawa derbas dibe? Tu gundi? Jiyana te, heyata te çawa ye? Berê we çi kar dikir, niha hûn çi dikin? Xwedê ez keçika gundî û ez gunda çû ser nasîbê xwe jî û berê mane me mala me tecwîdê emrekî ye. Xwedê me cencere dîtine. Em li cencera sar hatine yadê. Cencere ew ê berê mane derase tunewîn. Westanê dexil, nîsk, bîq ya wisa dikin. Pê dihêrandin. Digotin qewş. Dikirin qewş, wisa gurûbver dikirin û hêstir dikete ber di cencerê de û dihêra. Xwedê em lê sar hatine. Em ço di rûnişti bi dorê wî. Em sê çar gê re rûni viya dorê her gav gê dora êkê wete ya didoa wete em ê lê. Her care yekê dikir we. Xwedê berê mane xelkê savar dikelan. Xwedê me savar qutayê. Her şêv dora mal gî me ço savar diquta. Hûn giştî we bi hevdu re dikir, her şevê we li malekê dikir. Her şêv dora mal gî wî em neh deh keçikê bigihê ku dine û me savar diquta. Erê Xwedê me savar diquta, me çîrok bera digotin, me em dima heta me savarê malê xilas dikir. Her şêv dora mal gî. Viya niho savar nemayê mane, savarê kirîn ye. Erê Xwedê û Xwedê me pê pala melî jî daneyê ku di. Û me paleyî jî kiriye. Xwedê me nok çinîne, me bîqiya çinîne, me nîsk çinîne, me qesel çolê dayiye ku di. Xwedê heyv û heyv caran em çû qeselê. Me qesel dayiye ku di pê xirtigê. Vêya niho qesel jî nemayê, xel qeselê jî nadeye ku di. Ka biya ka min baş e. Eh. Derasa xwe kayê çê dike. Erê wela me ev hemî jî Xwedê ji xwe av 24 saeta haşa em li pê kerayî me av dikişand. Wana av di gunda nîne keça. Ji berê de av di gunda tune bû. Xwedê av di gunda tunîn berê na berê bî hewîn ev bîyê heşt mitre hewîn ava wa hewî. Viya Çend bîr berê hebûn di nava gunda? Teqrîben serê malî bîyek di hewşê wa dawî. Viya niha ew ave avê wa bîya nemane ew bîye çikiyane. Gî mirçiqîn. Erê wellahî 24 saeta tu zane em dibazî ser cehdê pêşiya sêtî ye şirketê em behdilî wella viya hevala ji me re bîyek li Hemze Begê kola. Kola niho viya tu zane nêvsê roja pê dorê tê saetkî tê ma ka saetkî tê ya çi bike te hema baş e firriya malê ji mer tê ya em berde ser dara û derameta û tişta li ber biçînin xwedê ew ave nîne keça. Ku av tune û nikarin tiştekî jî biçînin. Erê wellahî ma tu nayî darê me hişk û hola bîne wellahî heyata me ne tu heyata bê avî em çi gunda. Em tazîgî, tişkî, çavê me dimîne li Xertûmê, alemê û ava alemê em bêje Xwedê Teala li wan re giday xwezî me jî wisa heye. Li gundê nêzî we av tune ye û nikarin ji wê derkê bînin. Gundê nêzî me hemiya jî av hene ya qeyeçoxtê ne. Av Eyn Tewîl e, ava wan maşallah zehf e. Ev Himamoga ne, ev hema tire kûy de av zehf e ji pêşiya no Girkendal tune ye, av gundê he Girkendal e. No avê wa jî hene. Qeyeçoxt tune ma, tin xezî li pêşiya me beriyê. Gundê hemiya jî va gunda hemiya jî av hene ya qeyeçox tê neyadê. Şansê we ye li gundê we av tune ye. Di kanî di gunda wî ew kaniye jî no çikiyan e. Ew kaniye jî ava wan nemane. Çend sal bûn kanî çikiyan e? Xwedî ve di sê sal e kotegî hin firgî jê tîn nemane. Avê wa jî çikiyane kêm bîne yadê. Qeyeçox bê av ala kulê avê. Ji berê de kanî hebûn. Ji berê de kaniyê kevn in. Kaniya Hilawistê jê dibêjin kaniya Hilawistê ew li ser heyamê Menhelî. Eh, li ser heyamê Menhelî me xwe neytiye lê yê ji me mastê ji me re gotine. Û dibêjin kaniya Dara, kaniya Mekînê. Ev ser mala paşê re ne, kaniya Dara, kaniya Mekînê. Xwedê kaniya Mekînê diherikî dihat diket Quletênê de, Quletên li derê mala paşê wî, li derê mala axayê gundî. Welayî me pê teneka jî dikişand. Berê jî xwe dema ji berê heta nû gund bê ave keçan. Xwe hevkaniya helawistê pê keran em diçogê dorî em dibehdilî heta me firik danî. Ey wela. Niha hûn miletê gund debara jiyana xwe bi ser çi dikin? Çi karî dikin? Îşeta we li ser çi dibe? Niho ha niho niho. Bay a meîşeta me alem he zarokê xelkê derketine çûne ji derve ek teyî xelkê meîşeta we li ser zarokê wan e keçan. Mosim jî ev sê çar sal e nayê taze. Ji pêşiya no li ser mosimî baş î mosim baş î. Viya ji xwe hema îsal ê car cefaf e. Xwedê xelkê îsal xelkê di pezê xwe de xisî. Xwedê xelk ji xwe mosim ji xelkê re nehat. Xwedê zarokê me ne ji derve ya. Ji me re çar qurîş rênekî ya. Wellahil azîm debara me nayê. Zarokê. Miletê gund pez jî xwedî nakin. Wella pês xweyî dikin bes kêm kirine. Dîti dinya nexweş e, çol çênawe, bihar ne lêv be ye xelkê kêm kiye. Heçiya heyî kêm kiye, heçiya heyî têra xwe hiştiye, têra mastê xwe, têra mala xwe hiştiye. Eh. Yanî dîsa jî mal mal ilin pezê wan yek du hene. Eh mala bêpez nîn xwedî teqrîbe. Yê yê tuneyî tuneyî hema min û xwe şeş heft bizin me hene. Îsal pê de xwedî em mastê wa dixwin. Em nemane bê mast. Erê walla. Çend mal di gundê we de hene? Xwedî gereke 93 tê hewe. Teqrîben 93 tê hene. Hûn bi hevdu re çawa ne malên di gund de kesên ku di gund de jiyan dikin? Xwe em êk re gelgî baş e, em gelgî tifaqa me êk e, em hêj êk dike. Wellahil ezîm ez dibêjim ma tu gund lê bi gundê me û ferq û cidayî bê ferq û cidayî em hemî jî hêj êk dike û em êk re baş in. Erê wellahî ezagî û em çin ezayê êk in, serdanîgî û em çin rex êk. Wellahî kes elaqê xwe ji kes nayîn. Em gelgî hêj êk û dikin. Erê wela keça. Dibistan jî medrese li gundê we heye? Du medrese di gundê me de hene. Erê wela. Êk ya îptîdaî ye, êk ya î'dadî ye. Heta refa niha li vir e? E, heta ya niha ya î'dadî ye û ya îptîdaî ya zarokan e. Erê. Piştî wê jî ji xwe darin Dêrikê yan darin Qamişlo? Çin Dêrikê, çin Qamişliyê ji xwe dixwînin, çin Qamişliyê ekteyê wa yê dozdê wa. Erê wela. Firneya nan di gunda heye ti? Firnegî heye ya dê. Firnegî ya nan heye û nanê alî jî gund. Ne ya nanê alî ye. Firneya li gundê we. Nanê alî jêr dibêjin aîla mala kurdê ew çi tînin camê ra isbu'ê du cara tînin. Ew ji ku derê tînin? Nala isbu'ê e isbu'ê du cara tînin. Du ca sê ca ew ji firna Gilziyare tînin. Firna Gilziyare di we devê riya wextê min çi Qamişliyê û firna gund heye isbu'ê sê cara dipijêne nanê me heye elhemdulillah min namîne bê nan wala nan zehf e. Xwedê avê sibî jî me nan aniya seviya nanê we hingî paqij e gundiyê me xwe firna gund e. E yê Xwedê ket. Nanê qalin çêdike firna gundê we? Nanê stûj çêdike. E. Em nan bî em ji nên va ne meqtû in. Ji xwe dayikên koçeratan giştî strana zanin. Ti jî ji me re stranekê nabêjî? Carê ez dirûne ez dibêjî wextê dibe televîzyon ji bîra min çi. Erê demek kes dibêje bêje tu ji bîr dikî. Ez ê bisekinim. Ha yekê bîne bîra xwe. Bîra xwe min. Payîze û payîze walmikiye ga azî û xaligo xizê mêtkevê sereyla. Alim Evdala Xwedê weşandiye pelgê da mazî Ey lê keze Amedê min o. Û heta havînî te li min deynekê. Neqeba çilewkanîna a tu nîga baqigê sosin û beybîna ji min evdala Xwedê dixwazî. Hayatê. Dengê te sax be, saeta te xweş be. Xweş, ez xêr hatina qenata we dike, ser serê mînatî, ser çavê mînatiya dê. Tu sax bî, ser û çavê we neşin. Em jî kêfxweş in îro em mîvanê gundê we ne. Hîn jî her û her ji me re sax we. Xwedê emrê we dirêj ke Rebî. Xwedê me ser bêxe Rebî. Xwedê pişta dijminê me bişkênî ya dê. Gelek spas dikim. Tu sax. Belê temaşevanên hêja niha jî em li gel dayikeke din in, li gel Yadê Şemsê ne. Yadê merheba ji te re. Ehlen ser serê min, ser çavê min keze bi xêr û selamet hûn hatin. Sax be Yadê, tu çawa yî, halê te çi ye? Yadê em baş elhamdulillah şikir ji Xwedê re em baş in, kêf kêfa me ye keza bi Xwedê Teala we hemiya bistirînî em baş in keza. Hûn her baş bin Yadê. Yadê emrê te çi qas e? Xwedê 60 70 sal e. Mazer me eskerî bila 70 sal. Ya Rabbî. Her hebê emir dirêj be. Sax bê keçika min ê hezar rehmet dê bavê. Çend zarokê te hene? Xwedê pênc zarokê me hene. Xwedê ji te re bihêle. Sax bê kezeb rehmet dê bavê te. Tu berê de li vî gundî bû yan pişt re tu hatî vir? Wala li gundikê Şêxê Dîn bû ez hatim vê dê min mêrkî ye kezeb. Ev belkî ev 50 60 sal ez hatime vê dê. Li gundikê Şêx Dîn te çi kar dikir? Gundê we çawa bû? Zarok bûn em keçik bûn me kêfa xwe dikir me ew dikir me weke niha min keçam. Ê niha ya dê çi tiştê heyî divê weke wa bê ne. Tiştê berê û niha ne weke havin kez e. Yê berê xweş bûn, yê berê bê kul û qehr bûn. Yê niha tu nikarî ji vê dê herê dereha. Na kez e. Erê kez e ba min. Gundikê Şêxidîn xweş e yan Beroj xweş e? Xwedê kez e heta sax ez gundikê Şêxidîn ji bîr nakim. Ez niha ez dibêjim gorna Şêxidîn. Sonda min ew e kez e. Ez ti car jî ji bîr nakim. Lê wala li vê dê me mêrkê Xwedê zarok dan me, zarokê me çûn Ewropa keza. Elhemdullah şikir ji Xwedê re. Çi gundê we ji vir xweştir e? Xere gundik? Wala ev der gelek xweş e bes ava me nîne. Ava me nîne ku ava me hebê gelek xweş e ev der keza. Û lê bes ez ti cavê dî jî ji bîr nakim. Ew der rexmê weke dişme wî de kes her me hecî. Erê wala ez ti car ji bîr nakim. Çend rojan derbekê darî wir? Yanî ha salê car du carin sê carin. Pir kêm darî. Em minasebet çê din em diçin xwedê nekî tazîne me çi din em mala boyên feqîr çûne Ewropa heme her xweha min tenê li wê dê maya. Erê xwedê yê dî mirovê me ne kezeb erê wela. Erê. We berê çi kar dikir, debara jiyana xwe bi çi dikir? Berê li vê dê an li wê dê? Li wê derê û li vê derê jî. Wê dê em keçik û nayê bîra min kez. Xwedê me li wê dê ha me cilê spehî li xwe dikir me xwe ew dikir ma guhê me li şixula bûn. Em hatine vê dê kez. Em ketine ber malê de em bûn kebanî. Xwedê me paleyî kiriye. Xwedê me em çûne avê, em çûne paleyê, em çûne çi şixulê heyî me kiriye kez. Û Xwedê we kalê min tevî ew xwe şixulê ji xwe me niho ji bîr kiriye çûne. A niha ketiye ser dewrê va cêhila. Niho destê wan de ye keça. Em jî li pê wan in. Erê pêxember keça. Niha hûn debara jiyana xwe bi çi dikin? Wala debara jiyana xwe em dikin hemdila. Erdê me heye, zarokê me li Ewropa ne keza, me xweyî dikin, zarokê me me xweyî dikin. Ha par mûsim niha zarokê me em xweyî kirin. Her û her me xweyî dikin keza. Ne yê min tenê her yê her cuma vê minteqê. Erê wela. Dewlet serê Xwedê va zarokê Ewropa. Em tên xweyî kirin. Niha erdê we hene hûn bejî diçînin yan avîne? Na keze Xwedê erdê me yê bejîne keze. A ji xwe îsal mûsim nehat, gava mûsim newê nayê. Gava du sal bû mûsim baş bû, a îsal mûsim nehat. Elhemdulillah dîsa em mişhed nebûn zarokê me em xweyî kirin keze. Erdên avî li vê derê tune ne, kes bîra nakole. Hene keçem çayê mala paşê hene, yê li xelkê hene, ji xwe re dexlê avî jî hene, çawa nînin. Xilê çînin û milekî qetekî ji xwe re dikine avî keça min. Bacana, xiyara, hîçhara va tişta çînin. A erê wela. Ha Xwedê. Baxçeyê we jî tune ne, hûn danaynin. Ha Xwedê kese di qet erdê me nek li beriyê yek li milê haya, me bîr nekola. Wextê me bîr bikola me jê biçandana. Li ber mala we hûn naçînin ne? Na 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 em naçînin. Û avîna me hene na av nîne heta em dara Darên we hene. Ama te ew dar dîtin ke darê zeytûnan e. Bê av in. Erê pêxember ya. Ava gund tune hûn zehmetiyan di vî alî de dibînin. Xwedê heval texsîr nakin Xwedê ev du cara bîrê dikolin dernakeve. Li Qereçox dernakeve keze. Av li vir tune ye. A li vê dê av ne niha ava me ji Hemze Begê tê. Erê pêxember keze. Du jinên gund bi hev dû re çawa ne? Xwedê elhamdulillah kêf kêfa me ye bi Xwedê em weke xwe û bira ne Xwedê em heşa dikin ev hara nîne em hemû mirovê ku dina. Erê pêxember em heşa dikin cîranê hev in wela em em nanekî bê hev naxwin kezeb erê wela. Bûkê me jê heşa dikin keçê me zarokê me em hemû heşa hev dikin kezeb. Ew tişt rex me nîne kezeb erê wela. Xwedê we ji hevdu re bîlnê jiyanekî xweş bi hevdu re derbas bikin. Keçika min tu sax bê Xwedê miradê we jî bikê ka çi dilê we de Xwedê Teala ji we re pêk bênê keza. Tu sax bî saeta te xweş be. Înşallah kezeba min ê. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî jî piştî ku em bi hevdû re li nava gundê Berroj yê Dêrika Kantona Cizîrê geriyan, em digihêjin dawiya xeleka me ya îro ji bernameya Hilma Axê. Hetanî xelekeke din li gundekî din bimînin di nava xweşiyê de.